Silav û dem baş lê nangeha şirîn. Dirustkirina borekê spînaxê bi şêwekî gelek geleke xweş û gelekê bi sanehî. Rikeka geleka nacih bê tu mihtacî firnê bibî. Rikeka geleka xweş e û geleka bi sanehî ye û gelek ya bi tam e. Fermon em û hîn gereka çêkirinê. Tiştê em pêdivî dibînî jî ekîd spînaxe kîlweka spînaxê ya li ber destê min ku dibine 5 deskê spînaxê. Destpêkê ez dê baş şûm û dê avxê re teqîm kem û dê zer kem. Piştî min spînax zer kirî, sehkenê min ya hîr kirî û ya şîştî û ya zer kirî. Her wesan pêdivî keçikekê mecîna tamateyne û filfilka soriya tîş û xê, pîvazeka hîrkirî, her wesa em pêdivî hevîrê borekayîne. Pîvaz jî bi destiya hatiye hîrkirin, em pêdivî hevîrê borekayîne û her wesa em pêdivî zeyteyne. Dê li destpêkê piçeka zeytê digel pîvazê digel bileka xê dan me ser agirî heta pîvaz pîçekê dimirîtin. Agirekê bi qayde bîtin, piçeka xê jî keme nav pîvazê û dê dan me ser agirî heta pîvazayê pîçekê diqelhît û dimirît. Piştî pîvazayê pîçekê mirî ew spînaxa min zer kirî min baş ya sefandî ji avê dikeme ser wê pîvazê û dihêlim heta hîç av nemînte di nav de û spînaxa wê jî diqelhîtin. Dihêlime li ser agirî heta spînax jî digel pîvazê baş diqelhît. Piştî spînax baş qelhayî ez dê tamatê û xê her wesa filfilka sor ya tîj bû ser zêde kem bila ew jî pîçekê di nav de biqelhîtin û ev e heşûwa me berhev bû. Kîloyeka spînaxê her wesa pîvazek, keçikeka mecîna tamatê û xê û filfilka sor ya tîj jî ixtiyarî ye. Ev e bûn pêkhatiyê di heşûwa me. Her wesa em pêdivî hevîrê borekayîne. Qiyas jî hemî bi nivêsan min bi wê dayne diyarkirin. Sehkenê spînaxa min gelek lawqelha û gelek xweş û bi tam ya diyar e. Ev cûrê hevîrî min bi kar îna. Tu dişêyî çi cûrê hevîrê boreka tu bi kar bînî dirist e. Ev cûrê hevîrî gelek kêlaw e û li marketayê hey. Teqrîben yê nîv qelandiye jî. Gelek gelek xweş û bi tam têtin. Ez dê pîçeka zeytê lê reşînim. Sehkenê hevîrî hemiyê dê vekem. Dê piçeka zeytê min ya lê reşandî û rexekê hevîrî di spînaxê keme ser, rexekê wî dihêlime xalî û ji ew rexê min spînax kiriye ser dê ji wî rexî vebadem. Sehkenê di vîdyoyê de gelek ya diyar e û ya wazihe rexekî min kire ser, rexekî min nekiriye ser. Sehkenê piştî min spînax kiriye ser û dê badem a vî şêwey dê lêkem û dê keme axlewîkê de bes berî ez bikeme axlewîkê de dê pîçeka zeytê keme binê axlewîkê ku hemiyê bigirîtin û ew boreka min dirist kirî dê keme tê de ez ê nûke hevîrekê dî jî her spînaxê kemê ewlî dê piçeka zeytê tê dem hemiyê piştîngê dê spînaxê keme ser rexekî û dê dîsa ve badem û dê axlewîkê de rêz ke. Û wisa berdewam teqrîben sê hevîr ketinê. Hevîr jî kî yê mezin e. Ev bijin vîdyoyê de gelek ya diyar e û ya wazih e hate badan û dîsa ve dê di sênîkê de hête rêzkirin anku di axlewîkê de. Piştî min borekêt xwe hemî çêkirîn û min kirîne di axlewîkê de, ez dê dan me ser tabaxê serçavkeka ji hemiya biçîktir û dê agirê wê gelek baş kêm kem û dê qepax kem dê hêlim heta binê wê baş diqelhîtin ser agirê kêm û yê rehet. Ez ê biçeka zeytê dîsa velê reşîn me ve û dê qepax kem û dê dan me ser agirekî gelekî kêm heta binê wê diqelhît. Piştî binê wê qelha Ez dê înim û qulupîn merexê dî û dê dîsa veke me di axlewîkê de piçeka zeytê kemê û dê dan me ser agirî, agirê kêm heta ev rexe jî biqelhît û boreka me dê berhev bîtin bi rastî gelek gelek xweş û bi tam dirist bû. Ev rêkek gelek geleka nacih e. Bê ku em mihtacî firnê bîn, em şên borekê di gelekê di xweş bo mala xwe dirist bikeyn, dilê zarokê di xwe pê xweş bikeyn. Gelek gelek ev borekê ya xweş e û ya bi mifa ye çimku spînax geleka bi mifa ye. Hêvî dikem ya bi dilê hewe bît û bibîte çê mifayî bo hewe hemiya û bimînin bi xêr gelê nangeha şirîn.